Li Almanya li bajarê Leverkusen ciwanekî ji Rojavayê Kurdistanê ji aliyê zavayê xwe ve bi kêrê hate kuştin. Kesê ku hatiye kuştin navê wî Muhammed Ewênan e ji gundê Elqosê yê Qamişlo ye. Pirsgirêkeke malbatî di navbera wî û zavayê wî de hebûye. Zavayê wî di 18 meha derbasbûyî de li gel çend kesên din gazî wî kirine, birine cihekî bi hev re zêdetirî 10 caran bi kêrê li pişta wî dane û ji wê demê ve Muhammed li nexweşxaneyekê bû. Lê ne li ser hişê xwe bû, di koma de bû, duh jî ji ber wan kêran canê xwe ji dest da. Asayîşa Rêveberiya Xweser li Bakurê Dêrezorê operasyoneke berfereh li dijî grûpeke DAIŞ'ê encam da. Li gorî daxuyaniya asayîşê, operasyona wan bi piştgiriya ezmanî ya Hevpeymaniya Navdewletî pêk hatiye. Di wê operasyonê de 10 çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin ku destê wan di kuştin û tirsandina xelkê de hebû. Her wiha hejmareke zêde ji çek û teqemeniyan jî hatine desteserkirin. Hikûmeta Iraqê dixwaze plan dike 150 malbatên DAIŞ'ê yên din ku li kampa Hol in, kampeke li Hesekê, wan vegerîne Iraqê. Parlamenterê Iraqî Şêrwan Duberdanî ji medyaya Iraqê re got, di van çend rojên bê de ew ê 150 malbatên DAIŞ'ê yên Iraqê ji kampa Holê vegerînin kampa Ceddaa li Mûsilê. Ew malbat wê di bin çavdêriyeke bihêz a serbazî de di deriyê Rebîa re derbasî Iraqê bibin. Berî niha Şêwirmendê Asayîşa Netewî ya Iraqê Qasim A'recî gotibû, ew dixwazin kampa Hol bi temamî ji Iraqiyan vala bikin, ji ber ku li gor gotina wî ew kamp li ser ewlekariya Iraqê metirsiyeke cidî ye. Hikûmeta Iraqê heta niha zêdetirî 1900 malbatên Iraqî ji Holê vegerandine Iraqê, hejmara wan digihê derdora 7600 kesan.